Guhdarê delal dîsa em dixwazin çend gotinên Xudan şore bibêjin. Min got çar rastiyên Xudan ji kitêba pîroz bi kurtahî ku ez dixwazim ji we re bibêjim. Rastiya yekemîn Xudan Adem û Hava û hemî mirovan belê çêkir li dema Adem Hava çêkir bêguneh çêkir û pişt re ew bîn neguhdar bi navginiya zatan ketin guneh de û guneh wan ji Xwedan qetand û me jî ji Xwedan qedand çimkî guneh bi navginiya Adem û Hava Ket ser hemî mirova û hemî mirov, hemî mirovê ji dayikekî û bavekî çêbûyî bîn gunehkar û belê bi vî avayê jî ji ceneta Xwedan hatin avêtin. Û Kitêba Pîroz dibêje, ev jî bila bibe rastiya diduwan, Kî ku guneh kiribe cehennemê heq kiriye, yane berdela guneh mirin e. Hevalê delal ev rastiyekî bingeha wî stûr e em nikarî vî bingehê xira bikin. Û madem kî berdela guneh mirin e, yane me hemiya hemî mirovan cehennemê heq kir. Û Xudan Xudanekî heq e û pîroz e, neheqiyê û guneh nikare qebûl bike, ji berî qasê jî guneh me hemiyan ji Xudan qetand. Û Xudan zanîbû kes nikare bi qeweta xwe, bi duayên xwe û bi qenciyê xwe biçe cem Xudan, ji ber wî qasê jî niho ez ê Rastiya sisiyan ji te re bibêjim guhdare delal, rastiyan sisiya jî çi bû? Xudan dema ku dît hemî kesê cehennemê heq kir û nikarîbû bi qeweta xwe û bi qenciya xwe bê bigihêje cenetê, ji ber wî qasê jî Xudan ji Ezmanî alîkarî ji me re şand, yanê ji ezman ve Îsayê Nûranî şand û ket zikê Meryema û hat ser vê dinê û bona gunehê hemî mirovan, belê bona gunehê min û te, lazim bû qurbanekî bahta dayîn, qurbanekî pîroz û bêguneh. Tenê Îsayê nûrha Xwedê ew ê ku ji ezmana hatiye bêguneh e û hemî mirov gunehkar in. Ji ber wê qasê jî lazim bû qurbanekî bêguneh, bêqisûr bihate dayîn. Ew jî Îsayê Xilasker bû û ji beriya 2000 sala hat ser vê dinê. Belê. Qenciyan kir, elametan kir, mucîzetan kir, miriyan ji gorê re kir, çavê koran vekir, belê şil û şehtan sax kir û paş re jî bona min û te û hemî kesên ser vî dinê ser xaçê bî qurban û xilasiyekî pîroz çêkir û ser xaçê got, Belê hemî tişt temam bû yane Riya cenetê bi xwîna Îsayê nûrha Xwedê vebû bi navgîniya qurbana wî. Û niha jî rastiya çarê jê ev e birayê min, Xudan dixwaze ku hecî kesê bi navgîniya Îsayê nûranî xilasiye û û bexşandina gunehê xwe qebûl bike, yanê bibêje erê ji Îsayê nûra Xwedê re te bûna gunehê min qurban daye, xwîna xwe rijandiye ez vî qebûl dikim. Xudan jî bi navgîniya ruhê xwe, canê xwe Îsayê nûranî gunehê te dibexşîne û te qebûl dike. Ji Barûqasê jî ew gotina Davî jî birayê min yanê rastiya Davîn jî ew e, heçî kesê vî qurbana Îsayê Nûranî qebûl neke û ev xwîna ku wî rijandî bona bexşandina gunehê xwe nestîne û qebûl neke ew mirov wê di gunehê xwe de bimire û biçe cehennema agir de. Ev tişta henê ne Xudan dixwaze, ne Îsayê Nûranî dixwaze, ne milyaket dixwazin. Xwişk û birayê min em jî naxwazî, em jî û Xudan jî milyaket jî xilasiya te dixwazin û berê xwe bide Îsayê Nûranî bêje erê û bila gunehê te bên bexşandin, ruhê wî yê pîroz bikeve dilê te de. Xwestina Xudan ya me ev e. Silamet û xêr bimînin.